Milîsên ser bi Îranê ve ku Îran piştgiriya wan dike, li bajarê Şeddadê, bajarekî girêdayî Hesekê li Rojavayê Kurdistanê û li derdora Hewlêrê du cihên Amerîkiyan Toparan, bombebaran kirin. Grûpa çekdar ya bi navê El Muqaweme El Îslamiyê li Iraqê ragihand ku wan serê vê sibê zû bargeheke Amerîkî li Şeddadê dane ber rokêtan. Heman grûpa çekdar dibêje wan îro serê sibê bargeheke Amerîkî li derdora bajarê Hewlêrê jî bombebaran kirine. Şeva din jî wan çekdaran bargeha Amerîka li gundê Xirabcir Li devera Dêrîka Hemko bombebaran kiribûn. Heta niha Amerîka di derbarê wan êrişan de tu daxuyanî nedaye. Li aliyê din Amerîka nêzikî 40 hêzên serbazî, karwanên serbazî bi riya deriyê El Welîd derbasî navçeyên Rêveberiya Xweser kirin. Berî sê rojan jî karwanekî serbazî yê Amerîkî çûbû Şeddadê. Seroka Encûmena Cîbicîkar ya Mesedê Meclisa Sûriya Demokratîk Îlham Ehmed dibêje Tirkiye ji welatên Erebî dixwaze şerê rêveberiya xweser bikin. Îlham Ehmed di hevpeyvîneke xwe de li gel medyaya Erebî diyar kir ku ew li gel berpirsên Rûsî li Sûriyê civiyane û Rûsya ji wan re gotiye ku ew li dijî êrişeke bejayî ya Tirkiyê ne li hemberî navçeyên Rêveberiyê Xweser. Îlham Ehmed dibêje Rûsya di ber parastina aramiya deverê de berpirs e û welatên Astana dixwazin Amerîka ji Sûriyê derkeve û dibînin ku Amerîka piştgiriya avakirina statuyeke Kurdî li Sûriyê dike. Şepêla Azadiya Kurdistanê projeyek bi navê Eniya Kurdistana Sûriyê ragihand. Şepêl di derbarê rewşa Rojavayê Kurdistanê û pêşeroja Rêveberiya Xweser de projeya siyasî di wê eniyê de anî ziman. Şepêla Azadiya Kurdistanê di bernameya Eniya Kurdistana Sûriyê de dibêje, divê rêveberiyeke nû ji bo Rojavayê Kurdistanê bê avakirin ku parastina hemû pêkhateyên wê bike. Xalên wê bernamayê bernameyê bi kurtî bi vî awayî ne, Dibêje sîstema ku heye bi hemû sembol û bingehên xwe ve divê were guhertin, rê li ber binpêkirinên çekdarên ser bi Tirkiyê ve li herêmên dagîrkirî bê girtin, rizgarkirina wan bajarên dagîrkirî û radestkirina rêveberiya wê ji bo xelkê wê yê resen, rêveberiyeke nû ji bo Rojavayê Kurdistanê were avakirin. Encamdana hilbijartinan ku hemû pêkhate tê de beşdar bibin û ew hilbijartin di bin çavdêriyeke navdewletî de be. Her wiha parastina pêkhateyên din ên Rojavayê Kurdistanê û parastina aştiya civakî ji nakokiyên netewî û mezhebî.